Dest pê bikim Kurd dibêjin bera 100 gwîzê min hebin û 10 jê pûç bin. Fermo. Bila 100 gwîzê me hebin 10 jê pûç bin. Biborin. Heger min çi nebin çi pîç nabin. Belê heger min 100 hebin û 10 jê pîç bin bila notê dît baş bin. Ew heger min 10 kur hebin. Yani lazim ê du her pîç bin. Ne hemî wekî min bin an wekî serkêşî wekî dî bikin. Yani her em bêjin her malekê xirabek vê tê da bîtin. Her miletekê vê xirabek tê da hebîtin. Her eşîretekê vê kesê xirab jî hebin. Çünkü heke hemî baş bin çi mişkîle nabin. Wextê hemî baş bûn çi mişkîle nebûn ya bi zehmet e pêk ve bijîn. Ema heke xirab nav da nebin jiyan pirê naçtin. Eger serkeynê beheşt û cehennem nebûne guneh ne hesab bûne ma da cehennem bû çi hebîtin. Cehennem bû mirovê xirab e yani insanê xirab her erdekî hene û heke min 100 kur hebin di her hindek xirab bin. Wextê xirab bûn ew mişkîla wa ya herekî xirabî li xwe diketin. Belê. Wan bera 100 gwîzê min hebin û 10 jê pûç bin. 100 guzê min hebin yani tabi kur nabe çünkü 100 kurê min çê nabe. Yani ji min ji çevra min ji hewarê min eqaribê min 100 mêrê baş bila ji min hebe bila 10 hebê wî ne baş be pûç be. Ew nevê de ham têra hemiya heye. 100 mêrê min hebe 10 heb bila kêr neyên. Nevê de wî bila baş be ew dehê wî kêr neyê jî saya wan nevê de mayê tê baş be yani tê îdare were kirinê. Feqet nevê hebê wî bila baş be bila dehê wî pûç be. Ne baş be.